Didem qaza yan jî bûyereke de müdaxeleya pêşî zafkiringe gelo müdaxeleya pêşî lazim e ja çi û çawa bêkirin. Ev gelekî mühim û giring e lewra tiştek meriv êlî baldar be hene evana dikin ku ew însanê ku müdaxeleya pêşî lê têkirin bê çi qas rewşa wî ew ê baştir bike. Anahtar şişme kaynaklı da atıyor bu havayolu. Müdaxeleya awil di dema qaza yan ji bûyerekê de gelekî giring e. Lê gelek kes hê jî nizanin müdaxeleya awil çawa têkirin. Yabancı cisim. Gelo müdaxeleya awil çi ye? Solunum ve dolaşım. Müdaxeleya awil an go müdaxeleya destpêkê wexta ku birîndarek ancak nexweşek rewşa wî ji bo ku xerabtir nebe û ji bo rewşa wî baştir bibe müdaxeleya yekem e. İlk yardım müdahale peşi uzanın müdahaleye bê dermana insanı ku ev eğitim standı ben bir imkanı xwe û bi derfetê di destê wa da Pispor balê dikşênin sergiringiya müdaxeleya awil. Bildireceğiz. Hala kendindeyse öksürtmesini sağlayacağız. Öksür diyoruz. Müdaxeleya awil çima giring e ji ber ku rewşa nexweş an ji birîndar xerabtir nebe divê müdaxeleya yekem were kirin. insanı ki go kazakek were serî wî ya da bi awakî dî nexweşîke tenduristî were serî wî ku müdahale peşî bike ji bo ku insan jiyana xwe dewam bike zehf muhîm e heta ku ew insan bike xistexanê. Divê herkes perwerdeya müdaxeleya awil bistîne. Her daim nexweşxane nelceme meriv li gunda be, meriv dever nabe, qezayek tê serê meriv, belayek tê serê meriv. Dibe herkes di aliyê tenduristiyê ve bi rastî jî nemazê jî ji bo müdaxeleya ewilîn van agahiyên sereke zanibe. Perwerdeya vê mihov gerek her insan di jiyana xwe da vê perwerdê bibîne zehf muhîm e zehf lazim e. Pispor hişyar dikin û dibêjin. Lazım e kesên nezan müdaxeleya awil nekin. Dinle hisset uygulaması.